Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û biranê hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehber û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane dersa xwe ji sûretê A'raf ayeta 31ê. Ka Rabbê alemê çi emr û ferman li me dike em guhê xwe bidinê de. Dibê ya benî Adema. Bismillahirrahmanirrahim. Ya benî Adema. Ey zarwên Adem. Xuzû zînetekum, xweşkatiyê xwe, xemlê xwe bigirin. Inde kullî mescidin, li cem her mescidê, her limêjgeha dera ku hûn lê limêj dikin. Yanî cilê xwe yî herî xweşik û spehî, herî pak û paqij. Dema ku hûn limêj bikin yan hûn tewafê bikin, hûn hene Kabê, Cilê xwe yê xweşik û spehî li xwe bikin, pak û paqij û temîz bin, leb edilî bin. Wekulû û bixwin, weşrebû, vexwin, wela tusrîfû û îsrafê nekin. Di xwarin û vexwarina xwe de, di cil û bergê xwe de îsrafê nekin, destbelaviyê nekin. Yanî tişta ku zirarê bidê nefsê û zirarê bidê malê we bi vî hawayî nekin. Lewra innehu la yuhibbul musrifîn Muheqeq Allah Teala hej musrifîna ê ku heddê xwe derbas dikin Allah Teala hej wana nake. Ê ku hudûdê Allah Teala derbas bike û herê bal tişta heram ve tişta ku Allah Teala helal nekiribe helal bike tiştê ku Allah Teala heram nekiribe heram bike Allah Teala ji van kesê wilo hez nake. Qul tu bibêje ya Muhammed, Men harrama, ma kê heram kiriya? Zînetallahî, ew xweşkatiyên Allah Teala, elletî wanê ku exrece li îbadihî, ewan zînetê ku Allah Teala ji ebdê xwe re derxistina, wetteyîbatî minel rizqî û wan rizqê pak û paqij kê gelo heram kiriya? Yanî kes nikarê heram bike. Yanî ji van cahilê kafira re bêje ya Muhammed, evan kafirê zemanê xwe ji wa re bêje. Ewan kafira ku çi dikirin? Tawafa Beytulheramê dikirin. Tazî, bêcil û tiştine ku Allah Teala heram nekiribûn li xwe helal, li xwe heram kiribûn. Tiştê pak û paqijê temîz Allah Teala li wan heram nekiribû, wan li xwe heram kiribû. Neka bêje kê ev tişt heram kiriye? Got hûn cil û berga xwe şik û spehî bikin. Allah Teala ji we re xuliqandina û van tiştê pak û paqij ji bo menfîeta we xuliqandiye. Yanî ti kesî ev heram nekirine. Allah Teala nekiriye hûn ji ber xwe dikin. Qul tu bêje hiya. Evan tiştê pak û paqij, evan ni'metê dinyayê lillezîne amenû ji wan kesê ku îman anîn re ye. Ev ji mumina re ye fil heyatid dunya. Yanî di heyata dinyayê de di dinyayê de Allah Teala dibê me ji bo Mislimana me çêkiriya, ji bo bawermenda me çêkiriya, her çiqa mesela kafir jî şirîkê wan in, kafir jî jê dixwin, ji van nîmeta îstîfadê dibînin, lê esil Allah Teala ji bo Mislimana ebqa nîmetê dinyayê Allah Teala ji bo Mislimana çêkirina. Di dinyayê de erê kafir jî îstîfadê jê dibînin, lê belê xalîseten yewmel qiyametî, êdî roja qiyametê xusûsî ew ê ji Mislimana re bê. Ti kesî dî şirîkatiyê Mislimanan re nake. Allah Teala xwarina cenetê, ava cenetê li ser kafira heram kiriye. Cihê kafira cehenemê ye. Lewra Allah Teala cennet li ser kafira heram kiriye. Ha kezalîke bi vî miqamî nufessilul ayatî. Em ayetê xwe em tefsîl dikin, şîrove dikin, diyar dikin. Ji kê re lî qewmî ye'lemûn, ji qewmekî ku zana bê. Ê ku zanibin em ayetê xwe, qanûn û nîzamê xwe em ji wan re em îzah dikin. Ji bo ku hikmetê wê ji xwe re tefekur bikin û qanûnê wê ji xwe re fehm bikin. Allah Teala ev tiştê pak û paqijê temîz haram nekirina, hûn ji cem xwe hûn li ba xwe hûn haram dikin, yasax dikin. Hûn tişna serbest jî hûn yasax dikin, tişna yasax hûn serbest dikin. Naxwe tişta ku Allah Teala haram kiriye ev e. Qul tu bêje innema harrama rabbiye el fewahişe. Muheqeq Rabbê min tiştê fehşayî, tiştê qirêj û çepel û genî weke zinayê, bêedebiyê, bêheyayiyê, rûtbûn û tazîbûnê, zinayê Allah Teala vana haram kirina. Ma zahara minha ji van fehşatiya ê eşkereyî jî we ma batana û ê bi dizî jî. Yanî hemû jî Allah Teala haram kiriye. Wel îsme wel bagya û Allah Teala guneh û zulma li ser însana. Allah Teala ev haram kirina. Bi xeyril heqî bê heq bê sûc û sebeb Min rabin tadayiyê li însana bikin, Allah Teala bi heram kiriye. Û Allah Teala ev jî heram kiriye. Ve en tuşrîku billahî got hûn ji Allah Teala re bikine şirîk ma lem yunezzil bîhi sultanen tişta ku derheqê wê de ti delîl nazil nekiriye. Yanî got hûn vana Hinek kesa hûn dikine şirîkê Allah Teala û di derheqê van şirîka de Allah Teala ti delîl neşiyandina, ha ev heram a. Û Allah Teala ev jî heram kiriya. Ve en teqûlû alallahi ma la te'lemûn. Û hûn li ser Allah Teala hûn vir û derewna îftîrana bikin tişta ku hûn pê nizanin. Yanî Allah Teala tiştê ku heram nekirine hûn dibê heram a. Eva we îftîra li Allah Teala kir. Belê. Welî kullî ummetin ecelun ji her ummetekê re, ji her komek însan re, ji her civakekê re ecelekî wî, muddetekî wî heye, fe îza caa eceluhum dema ku ecelê wan, wexta wan hat, la yestexîrûne saeten ji wî ecelê xwe yek saniyê, yek kêlîkekê ne li paş dikevin We la yesteqdîmûn û ne pêş ve dikevin. Yanî ji wî ecelî saniyekê ne pêş ve ne paş ve naçê. Elhamdülillah. Ya benî Adema. Ey zarwê Adem. Îmma ye'tiyennekum. Heger ji we re werin. Rusulun minkum Ji we hinek resûl ji we re werin yanî ez di nav we de hinek resûla ji we ez bişênim bi resûltî ji we re. Û yequssûne aleykum ayatî got van resûla ayetê min ji we re qisse bikin ji we re bibêjin. Yanî resûl ji nav we di nav we de ji we re werin. Yanî ez yekî ji we bikime resûl û bişênim û ayetê min ji we re qisse bike bêjê. De êdî femenîtteqa kesê ku xwe ji şirkê ji kufrê xwe biparêzê xwe muhafaza bike we asleha û emelê xwe kar û qenc û baş bike fela xewfun aleyhim ti tirsek li ser wan nîna wela hum yehzenûn û awana mehzûn û xemgîn jî nabin di axiretê de. Naxwe gava Resûl hatin û ayetê Allah Teala ji me re gotin, Ê ku xwe ji şirkê muhafaza bike yanî îman û baweriyê bi wan ayeta bi wan pêxembera bênê, îtaat û teslîmiyetê ji wan re bike, ew ê ya Tirs li ser nîna, ti tirs li ser nîna û mehzûn û xemgîn jî nabin. Xwe ji şirkê muhafaza bike û karê qenc bike, emelê salih bike. Emelê salih çi bû? Yanî tiştê ku Allah Teala gotiye bike, bike, tiştê ku gotiye neke, neke. Tişta ku Allah û Resûlê wî gotibe qenc û baş e ji menfîeta dinya û axiretê re ya, tu bikî. Ew emelê salih. Lê wellezîne kezzebû bi ayatîna lê ewanê ku ayetê me li vir û derewê diqulibênin ewanê ku ayetê me li vir û derewê diqulibênin westekberû enha û xwe li hember wana xwe qurre kirina. Yanî qebûl nekirina. Qurretî çi ya? Neqebûlkirina heqiyê ye. Got heqiyê qebûl neke, ayetê Allah Teala qebûl neke. Ê heqî tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye. Ji xeyrî tiştê Allah Teala hemû batil in. Tişta ku ji cem Allah Teala hatibe ev Qur'ana pîroz û pêxember evane heq in. Ji xeyrî tişta Qur'an û sunnetê hemû batil in, pûç in, dalalet e û rêşaşîtî ye. Kufr e û şirk e. Ha deydî avanê wilo xwe qure kirine û îman nanîna, ulaike eshabun narî, ewana hevalê agir in, hum fîha xalîdûn, ewana wê heta hetayê tê de bin. Heta hetayê ew ê tê de bin. Ava mezin Allah Teala li vê dirê got ez ê Resûla bişênim, Resûlê min wê ayetê min ji we re bixwênin, kesê ku îmanê bênê cihê wî ceneta tirs, xem û huzn li ser wî nînin û kesê ku înkar bike li vir rê biqulbêne îmanê pê newêne cihê wî ebedî ceheneme ye. Ê deka piştî vê ayetê re hê jî hinek ehmeq û cehil derdikevin dibêne wele kafir jî wê çine cenetê. Ê haşa naxwe Allah Teala yanî tu wî li derevê diqulbêne. Yanî Allah Teala bes kafira nakime cenetê de yê ku ayetê min înkar bike cihê wî cehenemê te dibêne wele cihê wî cenetê ye. Allah Teala Allah Teala dibêne wî nakime ceneta xwe de tu bêne wele ez ê wî kime cenetê de. Ya ma cennet malê te û bavê te ye. Allah Teala got ji kê re gotibê ez ê kime ceneta xwe da em ê ji wî re bêjin wela wê çê cenetê. Ji kê re gotibê ew naçê cenetê çê cehenemê ez ê bê ew ê herê cehenemê. Em ji ber xwe nikarin hineka ji cehene bikine cenetê de bikine cehenemê de hineka ji cenetê derxin hineka ji cehenemê derxin. Naxwe kesê ku bêjê kafir jî diçine cennetê ew îftîra û bêbextiya li Allah Teala dike. Ew gotina Allah Teala li vir û derewê diqulibêne. Ew zalimê herî pîs e va Allah Teala ji me re deşîfre dike dibêje. Dibê femen azlemu ma kî zalimtir heye Ti ke zalimtir nîne ji vî kesî. Mîmmen îftera alallahi kezîben Ji wan kesê ku îftira û bêbextî û virr û derewa li Allah Teala bikin. Yanî şirîka ji Allah re çêbikin. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûn çêkirinê ji xeyrî Allah Teala bire hinek kesa. Eva te îftira li Allah Teala kir. Allah Teala dibêje heqê hakimiyetê ji min tenê re ye. Tu dibê na na. Heqê hakimiyetê ji parlamentoa me re û ji miletwekîliyê me re û ji partiyê me ji siyasî re ne. Allah Teala dest kesî di hukmê xwe de nakime şirîk. Tu dibê na na. Miletwekîlî, partî, parlamento, meclis 500 600 heb wekîl şirîkê te ne. Bila qanûnê te ji xwe tune bin, tu qanûna ji xwe ji binî çêneke. Qanûnçêkirin heqê vana ye. Ma ji vî zalim Tirkiye ye. Hûn dibê zulm, ha zulma herî mezin e. De kerem kin xwe ji vê zulmê biparêzin, li hember vê zulmê rabin. Hûn û partiyê xwe hûn zulma herî mezin dikin. Hûn behsa vê zulma xwe gêsinê çavê xwe nakin. Hûn dibê ka em ê li ber zulmê rabin, vê zulmê ser xwe rakin. La hûn zulma herî mezin dikin. We zulma mezin we ranekiriya. Hûn zulma mezin dikin hûn ê çawa zulma piçûk îdî hûn ê rakin. Ji xwe heta bi zulma mezin ji nav me ranebe yanî heta ku heqê Allah Teala teslîmî Allah Teala nebe qanûnê beşerî heta ku em nabêjine çopê û em qanûna Allah Teala heta em nekine hakim îdî ev zulmê piçûk ku el te dikim til min dike ew li wî dike filan bêvan ev zulm ti carî xilas nabin. Zalim û mezlûm her berdewam in, lê rola zalim û mezlûma tê guhertin. Di qanûnê beşerî de, di va partî û orgût û dewletê we de rola zalim û mezlûmî tê guhertin. Yanî îro ez zalim im, tê mezlûm bê. Sibayî dî tê bibê zalim, ez ê bime mezlûm. Qewet kete destê min de, îqtîdar kete destê min de, ez ê zulmê li te bikim. Sibayî dî ji destê min derket kete destê te de, îdî tê zulmê li min û hevalbendê min bikî. Eva. Berdewam a. Zulm hey berdewam a, lê belê zalimtî û mezlûmtî sefa we hate guhertin. Berê zalim li vir bû, mezlûmî li vir bû. Îdî vê carê ev bû zalim, ew bû mezlûm, aha wilo tê guhertin. Lê dema ku Îslam bibe hakim, ti kes nikare zulmê li kesî bike. Ew kezzebe bi ayatî îftira û bêbextiya li Allah Teala bike û ayetê Allah Teala li virê biqulbêne haulaike vanê wilo yenaluhum nasîbuhum ew ê bi ser wan de were paya waya mînel kîtabî ji wî ezabê ku hatiye nivîsandin. Yanî bê Allah Teala derheqê wa de çi ecel çi nivîsandiya çi nivîsandiya. nivîsandiye, çi ezab nivîsandiye, ew ê bi ser wa de were. Heta îza caethum rusuluna, dema ku Resûlê me yanî melaîketê mirinê hat bi ser wa de girt, yeteweffewnehum, melaîketê me hatin ku wan mirandin, qalû dibêjin, melaîket wê ji wan re bêjin, Eyne ma kuntum ted'ûne min dûnillah, kanîn ewanê ku we ji xeyrî Allah Teala we ji wan re îbadet dikir? Di heydê. Ewan serok û mezinê we, ewan îlayê we yê sixte û Rebbê sixte, ku we heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê we dikire destê wan de, de bila werin îdî we xilas bikin ji vî ezabî, ji vê mirinê. Aydê bake serokê partiya xwe. Aydê bake qiralê xwe, padîşahê xwe. Bake wê partiya ku te ji bo wê te xwe dabû kuştin. De aydê bake wê partiyê bila were kiteba. Te kiribû îlayê xwe û Rebbê xwe. Te heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê te kiribû destê wan neda. Qalû îdî wê bibêjin evan kafira, Qed zellû enna wela ji me winda bûn. Em wan nabînin, xuya nakin, ê ma ji ku dê werê? We şehîdû ala enfusihim û ew bi xwe şahdebûnê li ser xwe didin. Şahdebûnê didin, dibê ennehum kanû kafirîn, dibê wela em kafir bûn. Ew bi xwe şahdebûnê didin, dibê em kafir bûn. Ew bi xwe evê ku ayetê me înkar dikin, qanûn û nîzamê me qebûl nakin, şerîeta me qebûl nakin û ew qanûn û nîzamna çê dikin li pey va partiyê siyasî diçin, ew bi xwe wê îqrar bikin yê bê wela em kafir bûn, wela me înkara Quranê kiribû. Erê. Êdî hê ku ev roj nehatiya, werin tobe bikin, em bi hev re tobe bikin, em xwe ji va partiyê siyasî layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst, taxûtî em dev ji wa berdin, bila ev partî bes me bixapênin, ev 100 sal in me dixapênin, hinek bi navê îslamê me dixapênin, hinek bi navê kurdîtiyê kurda dixapênin, hinek bi navê tirkîtiyê tirka dixapênin, hemû jî bingeha wan layîq û demokrat in, Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala di meclisê xwe de, di parlamentoyê xwe de qanûn û nîzama çêdikin. Wek ku Allah tune bê qebza xwe tavêjin hereket dikin. Allah Teala di dinyaya Allah Teala de bêxeber kirina heqê hakimiyetê nadinê de. Werin em dev ji wa berdin. Em wana red bikin înkar bikin eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirin. Lê naxwe di ber mirinê de wê melayket bêjin di heydî bila we ne bi we be ev serok û mezinê we. Ê bê wela winda bûn. Wela em kafir bûn. Belê. Waxiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemin.